Niha em ê berê xwe bidin him cem hevalê xwe yî nûçegihan Diyar Hesam li gel me hazir e li bajarê Dêrikê, him jî li bajarê Berxwedanê Kobanê Hêvîdar Heranî li gel me hazir e. Dema xweş be di serî de cejna qurbanê li we herduan pîroz be. Diyar dema te xweş be, Hêvîdar dema te xweş be. Dem baş Aras ser sera ser çava. Belê. Belê. Diyar em ji cem te dest pê bikin. Hêvîdar piştre em ê werin cem te. Diyar atmosfer li ba te çawa ye ji ber tu li bazarê ye çi dibêjin, xelk çi dibêjin, nerîna xelkê ji bona kê çawa ye îro yanî îsal hejmara pir xelkê li Sûriyê tê peydakirin destpêkê berî tu nerîna bigirim dixwazin tu atmosferê ji me re ragihîne piştre em ê bên ser nerînê xelkê. Belê Aras, em cejna Qurbanê li te û li hevala me Hêvîdar Heranî û li hemû temaşvanê Ronahî TV em pîroz dikin. Bi hêvîna ku bibe cejna aramiyê û cejna aşîtiyê û cejna avakirina sûrekî demokratîk ku mafê hemû gel û ol û baweriyan biparêze. Aras rastî siba cejna Qurbanê ye. Atmosfer wek ku li paş min diyar dibe rastî gelek xelkên herêmê rastî xelkên bajarê Dêrikê ne û derdora wê ne. Berê xwe dane sokê da ku kelopelên da ku amadekariyên Cejna Qurbanê bikir. Îro roja dawî ye, siba cejn e. Îro amadekariyên Cejna Qurbanê têye kirin. Ji xwe di îro li weke bajarê Dêrik rastî jî Aras weke plansaziya îsteqbala Cejna Qurbanê îro dê gelên herêmê îro êvarê berê xwe bidin goristana Şehîd Xebat Dêrik li bajarê Dêrikê da ku îro bi saetên êvarê mom li ser gorên şehîdan werin pêxistin û siba bi saetên siharê re saet 5 sibehê îdî gelên herêmê berê xwe didin Goristana Şehîd Xebat û Cejna Qurbanê roja yekemîn a Cejna Qurbanê li Goristana Şehîd Xebat têye pêşwazîkirin û hemû şehîdên Tevgera Azadiyê, hemû şehîdên bajarê Dêrikê îdî li Ûderê têne bîranîn û cejna wan têye pîrozkirin. Ji xwe weke amadekariyên Sokê Aras Heger hevkarê me yê kameravan hinek dîmena bi we re parve bike. Rastî jî yanî gelên herêmê ne îro hatine amadekariyên cejnê dikin. Ti ji kirîna kelopelan bigire, tu ji kirînan çeka bigire, tu ji kirînan fîkiyan bigire, kulîçan bigire, sawigan bigire jî yanî ev çanda gel e, çanda gelên herêmê ne ku her sal di roja cejnê de amadekariyên bi vî rengî têne kirin. A rast rastî yanî Tu dibînî enê rê rêya me nîne rastî em werin pîşe kamerê de ku qerebalexekî mezin li bazara bajarê Dêrikê heye. A rast me behsê kir rastî amadekariyên xelkên Dêrikê yanî malbat hemû sawika çêdikin weke zimanê koçerî dibêjin sawik kulîça çêdikin, fîkiya dikirin, ciloberga dikirin. Siba roja yekemîn a cejnê piştî ku Xelkên herêmê li ser goristanê werin dê serdana hevdo bikin, serdana gundî û cîranan bikin, herin cem hevdo, fîkiya bidin hevdo rastî gelin malbat rastî goşt jî çêdikin, goşt dikin xêr li ser hevdo belav dikin. A rast jî ev jî çandek ya gelên herêmê ye. Siba roja yekemîn a cejna Qurbanê mirov dikare bêje bi vî rengî li bajarê Dêrikê têye pêşwazîkirin. Îro saetên êvarê mom li goristana Şehîd Xebat têne pêxistin. Siba Saetên siharê zû de saet 5 sibehê gelên herêmê berê xwe didin goristana Şehîd Xebat li derê yekemîn cejna Qurbanê li ser gorên şehîda pêşwazî dikin û li şehîda pîroz dikin pişt re dê serdana hevdu bikin. A rast rastî me behsê kir yanî lev û tevgerekî bi vî awayî li bazara bajarê Dêrikê peyda dibe. Ez ê bi derê peyamekî bigirim lê dibijin karê wî heye ser çavan. Belê a rast rastî bi vî rengê yanî atmosfera Gelên bajarê Dêrikê me hewl dida em peyama gelên herêmê û gelên ku îro hatî Sûkiyê amadekarî xwe dikin. Me hewl da ku em peyama wa bigirin lê rastî li gelek cihan me hewl da em beşdar bibin lê li ber pirsgirêkên înternetê li vi derê niha halê hazir me înternet peyda kiriye em ji vir tevlî dibin lê lev û tevgera milet rastî vi derê nîne ez ê vi derê hewl bidim peyamekî bigirin ya bû dema te baş be yanî siba roja yekemîn a cejna Qurbanê, em vê cejnê li te pîroz dikin. Peyama te çi ye wî li vê cejnê çawa ne? Es'ar çawa ne? Wellahî baş e baş e. Rehmet dê bavê te saxî Rabbî. Ser serê min. Ser çav. Belê Aras bi kurt û kurmancî bi ji saxiya te peyama wa bi vî rengiya xelkên bajarê Dêrikê. Me gote jî rastî em hewl didin ku peyama welatiyan bigirin lê li ber pirsgirêkên înternetê li cihê ku em lê beşdar bûne zêde lebo tevger peyda nebe ku dibînin rastî jinên, ciwanên, dayikên babin îro hatine Amadekariyên cejnê dikin, cilûberga ji xwe re dikirin da ku siba roja yekemîn a cejna Qurbanê li bajarê Dêrikê pîroz bikin û pêşwazî bikin. A rast ez ê bi derê peyamekî bigirin. Ser sira ser çav. Belê a rast rastî yanî gelek. Dayê dema te baş be. Roja roja yekemîn a cejna qurbanê belê a rast rastî gelek jê naxwazin peyama xwe bidin em jî israrê li wan nakin. Lê bi vî rengî rastî gelek gilî û gazinên welatiyan jî hene dibêjin rastî gelek kelûpel jî hatine bihakirin. Hemû wextî vî sîstema nû a gumrik ya ku li deriyê sînorî Sêmarga Elwelîd hatiye tayînkirin ji aliyê hikûmeta demkî a Şamê ve lewra evê jî bandorekî neyînî li nava bazêr kirî. Her tişt biha bûne yanî tişt cilûberga bigire, tişt fîkiyan bigire, tişt sebzan bigire her tişt bi vê sîstema nû a gumrikê re ku ji aliyê hikûmeta demkî ve hatiye tayînkirin her tişt hatiye bihakirina. Lewma ev jî bandorekî neyînî, bandorekî serbî raste rast li nava bazêr dike her tişt hatine bilindkirin. Lewma ev jî bûye cihê gilî û gazinan ji aliyê gelên herêmê û ne tenê li bajarê Dêrikê lê li seranserî herêmê ji ber ku rasta rast bi gumrigê ve her tişt hatiye girêdan lewma rastî gelek fîkî jî fîkî êdî jî îsal bihabûn di sera we de çîbî ev jî cihê gilî û gazinan e lê wê çi bikin a rast gelên herêmê her divê xwe ji bo cejnê pêş xwe hazir bikin xwe caz bikin li gorî erf û edetê we li gorî çand û li gorî çanda wan ya ku bi dehê salan e xwe amade dikin da ku siba roja yekemîn a cejna qurbanê pîroz bikin. Em rastî jî atmosfera sûkî ya bajarê Dêrikê mirov Destûra te bi bîne ser ziman. Me hewl da em peyama welatiyan bigire lê rastî him vi derê zêde nîne lê hinek jî rastî jî naxwazin. Belê diyar bi destûra te em ê biçin cem hevala xwe Hêvîdar Heranî niha gel me hazir e. Diyar em ê vegerin gel te. Hinek pirs hene derbarê cejnê de em dixwazin ji te bikin. Li gel me hazir bimîn heta ku em herin cem hevala xwe Hêvîdar Heranî li gel me hazir e niha ji bajarê Kobanê. Hêvîdar dema te xweş be, cejn li te pîroz be. Rastî jî em dixwazin bizanîbin çi hazirtî ji bona kê aramî û ewlehiya vê cejnê têne kirin, ji aliyê asayîşê ve tedbîr çi têne girtin, her wiha ji aliyê xelkê ve bi çi rengî ye. Yanî em dixwazin bizanîbin ji bona kê ev cejn bi awayekî aram, aştî derbas bibe. Kerem bike. Belê dema we jî xweş be rast ji bajarê Kobanê û hemû bînerên Ronahî TV cejna qurbanê hatina wê nêzîkbûna wê li hemû xelkê me yê Kurd yê li her çarparçeyê Kurdistanê pîroz dikin. Rastî jî wekû ku hatiyê diyarkirin siba cejna qurbanê roja yekê ji cejna qurbanê hemû xelk ev bûye Zêdetirî hefteyeke hazretiyên vê yekê dikin, çûne û hatina sûkê, kirîn û firotana ji bo pêşwazîkirina sûkê, çanda wekû ku tê naskirin bi serjêkirina pez her wiha ziyaretê malbatan, ziyaretê goristanan û miriyên xwe, ziyaretên zarokên xwe yê şehîd ku ev yeka li Rojavayê Kurdistanê bi vî awayî tê pêşwazîkirin. Lê em ji bîr nekin ya sereke û ya bingehîn ew e ku kesê parastina civakê dike, kesê ku dihêle li pêşiya hemû pirsgirêkan bê girtin, çi zivistan be çi havîn be, ew e Hêza Ewlekariya Hundirîn ya bajaran. Niha Hêza Ewlekariya Hundirîn ya bajarê Kobanê rastî jî ev zêdetirî deh roj in tevgerekî pir mezin, xebatekî pir mezin dide meşandin ji bona ku rê li pêşiya pirsgirêkan bigire. Îsal hinekî pêşwazîkirina Cejna Qurbanê zehmettir bû ji ber ku ev êrîşê herî dawî derketî. Me dît ku gelek malbat zarokên wan esîr hatin girtin. Ji bona vê yekê jî xelk hinekî nerazîbûn derkete pêş lê tişta herî baş ew bû ku duh hejmarekî mezin ji zarokên Kurd û Ereb yên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bajarê Kobanê, Qamişlo her wiha Hesekê ji gelek bajarên din jî hatin azad azad bûn û hatin berdan. Ji bona vê yekê kêfxweşiyekî mezin kete dilê hemû dayîkan. Niha em dixwazin vê yekê bêjin ku hêza ewlekariya hundirîn hemû pirsgirêkê ku derdikeve hezretiyên vê yekê dike, li pêşiya hemû pirsgirêkan digire, parastina civakê dike her wiha bi hatina her cejnekê re, bi hatina her pirsgirêke re dibe çareserî ji bo her pirsgirêkekê. Niha ji bo em berferehiya vê yekê bizanibin ku çi hazretî û çi amadehî ji bo vê yekê hatiye kirin, bi me re ye li ser navê Rêveberiya Hêzê Ewlekariya Hundirîn ya bajarê Kobanê Heval Nesan Elî destpêkê Cejna Qurbanê li te pîroz bê. Xêrhatina we dikin, destê we li ser vê kedê sax be. Hazretiyên we îsal çi ne? Ser sera ser çavan bi xêr hatin we û qenata we. Ji bo cejna a Îda Qurbanê pêrûz dikin li we û li hemî gelê me, miletê me yê Kobanê. Teb'en di vir de tedbîrên me hene wekî Hêza Ewlekariya Hundirî. Tedî di vir de wekî temîmekê derdixin Rêberiya Asayîşa Kobanê ji bo tedbîrê emnî bigire di nav bajêr de. Di wa tedbîrana de zaten. Îro em bêjin 26 ê mehê, ji 26 ê mehê heya 30 mehê ew temîma cihê xwe tê de digire. Di wir de hevalên me ê li ser hewzan wê enekî tedbîrê xwe emnî zêde bigirin. Wekî din wê dewriyê me di nav bajêr de hebine. Ji bo ser hewzan ew mîtorê ê ku derbas dibin, ew makîneyên şehn ê zêde yê mezin derbas dibin, zaten ew dibe qedexe heya 30 mehê, 26 ê mehê heya 30 ê mehê. Wekî din ji bo tedbîrê me di nav bajêr de, wê dewrê me hêzê hewarî di nav bajêr de hebine, wê dewrê me asayîşê di nav bajêr de hebine, hêzê me ê trafîkê ew jî ji bo hadisek çêbe, tiştek çêbe ew hêzê me jî ciyê xwe tê de bigirin. Belê, wan sozek û hêviyekî çawa didine gel? Wan ê her gav, her dem li kêleka gelê xwe bin. Rastî ji her pirsgirêkekî ku derdikeve em yekser hêza ewlekariya hundirîn taybet ya bajarê Kobanê kêleka gel dibînin. Soza we ji bo gel çi ye? Ji bo gel me berê soz dayî gelê xwe, gelê me Kobanê. Zaten çi were xwestin ji bo vî gelî heya deqa talê jî em ê xizmeta vî gelî bidin. Çi were xwestin ser milê me em ê vî gelî re alîkar bin. Belê ew tedbîrê ku we girtine, ez ne şaş bim temîmê ku we wek hêza asayîşa em bêjin ewlekariya hundirîn derxistî heta çend rojan wê dewam bike û erebeyên ku derbasî bajar nebin çi ne? Ew temîma ku derketî ji bo ku derbas nebin ew tedî şahnê mezin hene. Ji bo şahnetê mezin tiştê ê şahn erebê şahn em bêjin ji îro de dest pê dike em bê 26 ê mehê saet şeşê êvarî dest pê dike heya siyê mehê. Siyê mehê saet şeşê sibeha zaten ew temîm xelas dibe. Ez vê dibêjim ser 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 çav. Gelek spas saet xweş. Ser çavê me bi xêr hatin ser çav. Belê a rast ji xwe gotina Rêveberiya Hêza Ewlekarîn ev e ku her çiqas zor û zehmetî werin ew ê her ji bo parastina gelê xwe, ji bo parastina axa xwe bi şev û roj ne serma û ne germ û ti carî jî zehmetiyan jiyan nakin. Ji bona vê yekê jî dixwazim bêjim îsal kêmekî tevger kêm bû ji ber Belê. Ji ber ev bilindbûna nirxê em bêjin yê bihabûna dolar ji bo vê yekê jî tevger kêm bû. Ji bo wê yekê jî em dixwazin bêjin ku her çiqas sal derbas bibin jî wê her hêza ewlekariya hundirîn parastina xaka xwe û gelê xwe bike û careke din jî li te pîroz dikim a rast Cejna Qurbanê û li hevalê me Diyar. Belê, hêvîdar rastî em dixwazin tu niha li gel me bimîne. Ji ber ku îro rojeva me ya sereke Cejna Qurbanê ye û em li ser wê biaxivin, hazirtî û amadekariyên ku têne kirin bizanîbin. Li gel me bimîn em biçin cem hevalê xwe nûçegihan Diyar Hesam. Diyar em dixwazin tedbîrên ku hatine girtin ji aliyê asayîşê ve ji bona kê xelk êdî çi dibêjin ji bo wa tedbîra. Her wiha Wekî din ser meseleya berdana fîşekên bê ser û ber. Rastî jî ev ya bûye çandeke ne baş di nava xelkê me de derketine. Dema ku êsîr têne berdan êdî hezkiriyê wan li şûna ku şekir bavêjin li pêşiya wan, li şûna ku def û zirnê bibin li pêşiya wan guleyan berdidin. Ev ya dibe sedema ku gelek kes jiyana xwe ji dest bidin, gelek kes birîndar bibin. Ev ya çawa rê li pêşiya wê wê were girtin ji aliyê asayîşê ve? Belê Aras, dîsa em dewam bikin. Berê ku ez behsa vê mijarê bikim, ez ê bi darê rastî çend peyama bigirim. Peyama gelên bajarê Dêrekê ku çawa îsal cejna qurbanê pîroz dikin, pêşwazî dikin. Mamoste cejna te em pîroz be cejna te siba yekemîn cejna qurban. Hega tu kerem kî bi darê cejna qurbanê li te pîroz bê. Hûn weke gelên bajarê Dêrekê hûn weke Yanî divê cejnê hûn çawa pîroz dikin, hûn çawa pêşwazî dikin, hemwextî va bihabûna kelûpelan. Rêz û silav ji hewa û qenala hewe re ser sera û ser çava û di dejna miletê xwe û cemî cîhanê em pîroz dikin rojnê xweş in û û milet tevger heye û milet wê bazarê dike ji xwe re û înşeallah rojê werê hê xweştir bên û eyda werê hê xweştir bê û serkeftin bo miletê kurd her çar parça. Û bijî Kurd û Kurdistan û bijî yekîtiya miletê Kurd ez çavê wan maç bikim. Belê gelek spas. Ez ê bi derê pirsa îşte bikim. Rastî niha li hevalê me Araş jî ew pirs ji me kir. Niha hêzên asayîşê herdem dibêjin pêwîst e fîşek di hemû kêfan de neyê berdan. Hefle bi awayekî hedarî, bi awayekî def û zirneyan hûneke fenanên li bajarê Dêrekê, hûneke hunermendên bajarê Dêrekê banga we derbarê vê yekê de Ji bo gelên herêmî çi ye? Xwedê banga me derdarê meselen alem fîşeka diberdê tiştekî ne baş e, tiştekî tedarî li milet dibe. Te nêrî fîşekek li camêrê ke deh halatê holê çêbîne, fîşek li alemê ketine, alem îsaf kirine, misteşfa gelek tê de jiyana xwe jî dest dan. Yanî ne yanî weke keyfa min werê, keyfa min ho ne bi fîşeka ye, ne bi vî bi vî rengê heyatê ye. Bila moş xwe re keyfê bike. Îsîrî me derkevin an keyfê bikê gavnê baş miletê me pêş neçû bes ne fîşeka ne tirrenge û em dixwazin yanû ev tişta hinê qet nemînê. Gelek spas. Çavê minî rêz û silav ji bo hew qenatê we ser çavê min. Belê a rast rastî jî ev jî yek ji hunermendên bajarê Dêrikê birêz Mihemedê Baneqezrê ku bi vî navî tê naskirin. Peyama wî bi vî rengê bang li gelê herêmê dike ku hemû kêfxweşiyan de pêwîst e bi ti awayî guleyên bê serober neyê berdan. Ji ber ku gule rastî gule berdan û bi vî awayî ne ji ne ji exlaqê gelê herêmê ne û ne ji çanda gelên herêmê dibêjin bi bi govendan, bi şahiyan şahiya xwe bikin, pîrozbahiyê xwe bikin lê pêwîst e bi ti awayî ne ji îdan de ne ji berdana esîrê me de pêwîst e gule neyên berdan. Ez ê bi darê peyamek dî jî bigirim. Dayê dema te baş be. Yanî hûn herdem gilî û gazinê ya dikin dibêjin fîkî biha ne. Sûyik biha ne, tişt biha ne. Îsal fîkî eke kerem ke bi derê îsal fîkî îdî te çawa kirîn, si'rê we çawa ne, bi dilê te yan na? Xwedê ji xwe îda dî ez ne li vir bîm. Îda we hemiya pîroz bê. Serkeftin ji qinata we re. Xwedê hêzê me ser bêxî îşile. Xwedê tişt giran in. Xwedê hinek jê belkî şinka tê, zarokê wan ji derve ne. Lê bi Xwedê hinek feqîr in. Tên difekinê bijî si'r çiqas ye, remen bijî ev qas ye, diçin. Hinceta we xweş e, bijî dolar giran bûye. Si'ra herî kêm çiqas e? Xwedê herî kêm hema em bijîn belkî qey sed û hinek ye belkî. Dîca ji feqîran re gelek e. Niha şinka re belkî ne gelek bes ji feqîran re gelek e. Me divê ev dikan jî wekî piçekî rehma we hebê, wekî alem feqîr e, guneh e, hemî tişt giran e. Erê bi Xwedê ha ev ev. Em siba çi bikin? Yanî hazirtî we ji bo îdê çi? Xwedê sibe em jî weka gotî herin ya şehîda îda we pîroz kin û Xwedê em ê weka gotî herin gund em ê herin gund em jî li wê derê kevin heta êvarî em ê vegerin. Erê bi Xwedê. Xêr û silametî. Û sax bî rehme li dê babê te û hilekî ji van matora re jî bînin. Welleh hişê me birine. Erê bi Quran. Û tu sax bî û serkeftin ji we re û serkeftin ji hêzê me re û Xwedê hêzê me ser bêxî înşellah. Tu sax bî hela ser. Belê Aras, peyama gelên bajarê Dêrikê bi kurt û kirmancî bi vî rengê dibêjin rastî îro em berê xwe didin îro saet heftê êvarê me behsê kir jî ku îro mom li ser gorên şehîdan li goristana Şehîd Xebat ya pêxistin. Siba saet pêncê seharê gelên herêmê berê xwe didin goristana Şehîd Xebat kêliyên ewil Ji Îda Qurbanê li ser gorên şehîdan têne pêşwazîkirin û Cejna Qurbanê li şehîdan tê pîrozkirin. Piştre rastî serdana hevdu dikin û Cejna Qurbanê bi vî rengî îdî li bajarê Dêrekê amadekarî wê bi dawî dibin. Te behsa ewlekarî dikir rastî hêzên asayîşê û hêzên trafîkê ev hefteyeke di nava lev û tevgerê de ye da ku her sê çar rojê Cejna Qurbanê bi aramî û bi aşîtî ne tenê li Dêrekê derbas bibe lê li seranserî parêzgeha Hesekê û Rojavayê Kurdistanê derbas bibe di nava Lev û tevgerê de çi hêzên ewlekariya hundirîn asayîş bin, çi hêzên trafîk bin, çi hêzên cewherî bin rastî yanî siha re heta bi şev di nava sokê de ne bi vî rengî rastî li ev ji ber ku em bêjin her sê rojê cejna qurbanê wek ku me jî behsê kirî bi awayekî aştiyane û aramî derbas bibe. Te behsa berdana gulebarana bê serober kir a rast. Ji xwe ev ne tenê ji aliyê gelê Dêrikê ve lê ji aliyê hemû gelê Rojavayê Kurdistanê ve her dem bangewazî tê kirin, her dem hêzên ewlekariyê hundirîn asayîş daxuyanîya didin. Dibêje pêwîst e bi ti awayî fîşegên bê serober, guleyên bê serober neyê teqandin, neyê berdan. Ji xwe duh parêzgerê Hesekê jî birêz Nuredîn Ehmed jî daxuyaniyekî dabû ku em bi hêvî ne gelê me bi awayekî hedarî, bi awayekî exlaqî pêşwaziya esîrê xwe bikin lê bi ti awayî dibe ku bila fîşegên bê serober Neyê teqandin. Ji xwe ev her tim dema ku ev fîşeke têne teqandin ji aliyê gelên herêmê ve jî tê piştwazîkirin. Babo dema te baş be, eyda te pîroz be. Saet xweş, saet xweş. Saeta te xweş. Eyda te çawa pîroz be? Ez wê eydê çawa? Ala rastî, ala rastî ser. Ez nizam deng kim wala bavê min. Belê, ser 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 çawa. Belê Aras. Me dixwest em peyama wî bigirin rastî. Aras lê dibêje ez nizanim deng bikim. Bi vî rengî dibêje. Me behsa gulebarana bê serobe kir. Aras xwe rastî ev her tim ji aliyê gelên herêmê ve. Pirsa dawî ez ê ji hêvîdar bikim. Diyar Diyar pirsa dawî ez ê ji hêvîdar bikim. Belê. Diyar pirsa dawî ez ê ji hêvîdar bikim di derbarê sûkê de hejmara xelkê kirîn û firotin li bajarê Kobanê çawa bû. Hêvîdar em werin ba te vê pirsa han ji te bikin. Tevî gotin niha ne li nava sûkê Tilcê asayişê ye lê em hejmara xelkê îsal çawa bû gilî û gasinê wan di derbarê Buhabûna kel û pelan de bi çi rengî ye, çi dibêjin? Kerem bike vîdar. Belê Aras em vê yekê dibînin ku îsal me ji xwe bi bîr anî jî ku ji ber. bihabûna nirxê dolar me dît ku rast e tevger heye lê hin ew bûyerê ku çêbûne hin girtina deriyan yê sînorî bandorekî mezin li ser xelkê da jiyankirin û meşandin. Yanî dikare bêje pir kes ne hene nikarin derfetên sereke ji bo zarokên xwe, ji bo malê, ji bo cejnê pêk bînin ji ber ev bihabûna ku herî dawî zêde derketiye pêş. Yanî tevgerekî hebû lê ema ne wekû her sal ku me didît çawa sûka Tilel ya ku herî zêde li Kobanê navdar e û tê naskirin ne wekû her sal e lê dîsa jî xelk dixwaze di salên pêş de hêviyên xwe yên ku xeyal dikin pêk bînin. Ji xwe em di sê roj in di nava sûkê de bûn. Ev hêviya her di çavê her kesekî ji Kobanê de me didît ku aramiyek û aştiyekî bi temamî bê çêkirin her kes zarokên wan li wan vegerin roja ku zarokên yanî esîrên her malbatekê were ew ji xwe dibe ji bo wan cejnekî din. Yanî rastî jî em dixwazin vê yekê bêjin her sal xelkên Kurd bi hêviya ku bigihêje mafê xwe, bi hêviya ku bi azad jiyan bike. Dîsa jî em dikarin bêjin ku ev girtina deriyan bû pirsgirêk û lê nehişt ku ev serlêdana, ev çanda civakî ya serlêdana hev dikin û goşt belav dikin, şîranî belav dikin. Her kes serlêdana zarokên xwe yên li gundan, yên li bajar dike. Û bi vî awayî hîna di rojên cejnê de careke din em ê dîmenên ji Cejna Qurbanê ya bajarê Kobanê bi we re parve bikin. Belê, nûçegana me Hêvîdar Heranî gelekî spas ji bona kê parvekirina van agahiyên herî dawî ji bajarê Kobanê. Her wiha em spasiya nûçeganê me Diyar Hesam ji bajarê Dêrikê jî dikin li ser tevlîbûna te û parvekirina nêrîna xelkê. Gelek spas ji bo we her duan.